Bîvelerza Herêma Kurdistanê pêstirîn bîvelerzer dîv pileyên Rêxter we metirsiyek mezin def hawelatiyan peyda bû, gelek ji hawelatiyan ji dervey avahiyan ta ku spêdê mane hişyar. Bi rastî ev e bo cara êkê ye erdhejiyana bi vî rengî ku bo bajêrê Dihokê Kurdistanê hemiyê şinîka bi rastî me dît. Yanî erdhejîneka gelek geleka bi hêz bû. Xwedê em tirîneştî bûyn, me hindî dinya hejiya. Em wisa hejiya me hest bi tirsê kir em derketîne derî. Em derketîn gelek tiştê me hatine xwarê. Em tirsayn em derketîne derî. Pisporên bîvelerzan li keşnasiya parêzgeha Duhokê wiha behsa vê bîvelerzê kir. Saet neh û 18 deqe li roja Yekşembê 12 Novemberê bîvelerzeka 7.2 li devera sinûrî de li nêzîkî Helebçe û Serbîl Zîhab û Qesir Şîrîn metirsiyeka mezin xiste menteqê. Pêdiviye em dubare hizirê tênî de kodekê zilzalî bi kar bînin berî em projeyekî çi siklekî çi balaxaneyekî her projeyekê stratejî bête danan divê ji ew pê ve kodê zilzalî bête tef'îlkirin û êkê ji pêdiviyên esasî bin bo bi wî karî li Kurdistanê eger ne em dê tûşî van new'a zilzale bîn çunku eva berî vinke 5.5 li Ranya de berî heyv û nîva eva 7.2. Gel bîvelerza Şivêdî hemî Herêma Kurdistanê vege tîmên hewarhatinê û firyakewtinê û tenduristî li parêzgeha Duhokê di amadebaşiyê de bûn ji bo her rîdaneka nexwaziyar rê bidet. Selam Balayê, Dengê Amerîka, Duhok.